سەرۆکی هەڤبەندیە نیشتیمانیە دەموکراتیە سووری ئەحمەد ئارەج گەفên Tirkiye û armancên wê ji dengê Amerîkî re şîrove kirin. Piştî ma Daeş niha dawî bûye ke têk biçe piştî ma tenazilatê Tirkiye jî Îdlibê de çîbû ji heta Misra hêdî ji hûr jî derdikeve yanî Rûsya dixwaze çareserî bi dest wê dabe ne bi dest Amerîkê dabe ev çareserî jî dîsa têkçûnê siyasetê Tirkiye têk diçe û vala derdikeve. Tirkiye jî niha dax dike tenazulata dike yanî heta vî millî Rojavayê Furat dîsa siyaseteke nû bimeşîne û Kurda ji vî mantiqî ji vî van herêmî derxîne. Niha hew dizane niha wereqê herî dawî Efrîn e. Serokê Hevbendiyê da zanîn ku Tirkiye naxwaze Kurd di civînên çareserkirina alûziya Sûriyê de beşdar bibin û ji bo dûrxistina wan hewl dide bi Rûsya û Îranê re hin bazaran pêk bîne. Her tim êrîş axaftin li ser Efrîn çêdibe ew te mane siyasetê xwe tevê Rûsa jî têk çûye û herî dawî ji vînê wan Antalya çêbû bi Rûsa re û bi Îran re daxtekî ji cem Tirka çêdibû heta Sûçî çêneve leno Sûçî wek em dizanin tecîl bû leno Kurd beşdarin Kurd tarafeke esasî ne. Araj paşaroja van gefan bi pûç wasif dike ku gelê Bakurê Sûriyê dê siyasetên Tirkiye bêbandûr bike û Efrîn û gelê wê dêlber xwe bidin. Yepekê kîne yepekê milletê Efrîn e. Efrîn de ne tene yepeke wek em dizanin jî sistemeke medenî hatê rûşkandinenê sistemeke eskerî heye sistemên siyasî hene partî hene gelê Efrîn giştî xegirêde van sistema. Hêjayî gotinê ya artêşa Tirkiye piştî Kongra Asîtana derbasî devarên li Tixûbî başûrê Efrînê bûye û çendîn car ji karbidestên Tirk gefên êrîşa Efrînê kirine. Newrûz Reşo, dengê Amerîka, Efrîn.